شارەداری باژاروانی مەزنە ئامەدی ساچوک مزرەکلو و شارەدەرە پەیاسێ کێزبان یلماز و ئا کارازێ ڕۆژدە نازلێر بەهجێتە ئەندامتیە رێخستنە تەرۆرێ ڕۆژە سێشەمێ هاتن گرتن HDP دژی گرتنا شارەداران تایینکردنا قایومان ji bo sê rojan li parlamentoyê vedikşe û ew li Amedê sê rojan şalakiyan dar bixin. Hevserok û parlamenterên HDP bi beşdariya rûniştvanên Amedê li taxa ofîsê li dijî qayûman daxuyanî dan û çalakiya rûniştinê darxistin. Sezayî Temellî hevserokê HDP got vekişandina sê rojan ji parlamentoyê hişyariyeke ji bo parlemenê. Bir uyarı mesajı verdi. Bir protesto mesajı verdi. Em ê sê roj parlamentoyê protesto bikin. Ev peyamek hişyariyê ye. Li vî welatî şaredar tên derkirin û qayûm li şûnawan tên tayîn kirin. Lê deng ji parlamentoyê dernakeve. Ev bêdengî nayê qebûl kirin. Divê meclis beriya her tiştî qayûman weke êrişa li ser xwe hesab bikin. Her wiha divê li hember vê neheqiyê erka xwe bicîbînin. Lê wisa nekir. Dema berê jî bêdeng man. Niha dengê xwe bilind neke, ev têwateya ku bu hiqûqê jî xwe bêdeng bike. Qayûm tund û tîjiya, zulme li hember demokrasiyê, sazkirina rejîma faşîzmê ye. Beriya her kesî divê parlemen û parlamenter li hember sistema faşîst derkevin. Ku hûn nûênerê gel bin, divê van pêk hatinan qebûl nekin. Divê çalakiya sê rojan da banga me li hemû parlamenteran e ku li hember vê zilmê li hember faşîzma ku desthilat dixwaze li ser gel ferz bike bêdeng nemînin. Hevserokê Kongre Civaka Demokratîk Berdan Öztürk jî got ji bo ku gelê Kurd nebe xwedîstatû hişmendiya serdest çi ji destê wî tê dike û wî banga yekitiyê li Kurdan kir. Hişmendiyayê êrîş bide. Boy ku gelê Kurd nebe sahî statûkî çi dikin dersê wan çi were yê bikin em ev îro baş dizanin. Rojava tu tehdîdek li hember Tirkiyeyê nehatin. Lê berê îro Rojava dagir dikin. Îro navê operasyonê va Başûrê Kurdistanê dagir dikin. Ji bo me Kurda jî pêwîst e hember van zihniyeta hişmendiya yekperest hember vê hişmendiya faşîst yekîtiya xwe demil dest em pêk bînin. Parlamenterên HDP Ayşe Acarbaşaran û Tayyip Temel jî behsa zextên ser siyaseta Kurdan dikin û armanca çalakiyê şîrove dikin. Gelê Kurd li hemû derê rastî êrişeke navnetewîtin, ev êriş jî aqlê wê stratejîk ji hêla Erdogan Enqerê ve tê pirêvebirin. Ji bo wê jî dagirkirina Rojava dîsa di çarçoveya dîplomatîk ta komplo û lîstikên ser Rojava her wisa desteserkirina şaredariyên me ji hêla qayûm ve esas perçeyekê yek planê ne. Ew plan çi ye? Tê xwestin ku sed sala 21 da gelê Kurd dîsa bê statû, bê destkevtî, bê nav, bê nasname, bê hiştin. Em jî baş dizanin gelê Kurd êdî vê yekî qebûl nake. Gelê Kurd li dijî politikayên dagirkirin û înkar û îmhayê çar perçe Kurdistanê ser piya ye. Îro jî li Bakurê Kurdistanê hem gelê Kurd hem jî dostên gelê Kurd nîşan didin ku di sed sala 21 da şerrê cîhanê yê siyemîn da divê Kurd bê statû neyên hiştin, Kurd bê nasname neyên hiştin, Kurd bê neyên qurbanî kirin. Yani ev kırkırına siyasi alikirce kırkırına gelê Kurd û ji alikê aslında çand û zaman û hebûna gelê Kurd dixwazin got tune bikin. Îro bi rastî jî ev her du mesele ji me yek yani em dibe qayyûm û dagirkirina a Rojava yek siyaset ji yek cî dest pê dike. Li hemberî vê li hemberî siyaseta şer li hemberî siyaseta dagirkirinê li hemberî siyaseta tunekirina Kurda û dijina tê Kurda em jî îro me sê roja parlamentoya Tirkî me boykot kir em ê li Amedê bin her ro em ê deng bilind bikin û em ê bangewazî li der û dora jî kin ê goş xwar dibe demokratî azadî xwast û ji bo aşitiya Tirkî dixwazin got pêş bikevin em bangewaziya me li wayî jî Piştî çalakiya rûniştiniya du saetan li kolana girseya ku beşdarê çalakiyê bû bi dirûşman meşiyalê polîs nêş ku ji kolanê pêştir meş dewam bike. HDP roja pêşem û înê jî li heman derî protestoyan li dar dixe. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.